Ji 2018 hûn ji Efrînê derketinin, li kur hêsîr ketin zarokê te? Her dik li cîkî hêsîr ketin di heqê sewra de. Lawî me xeberê min jê heye bes qîzê me xeberê min jê tune ye. Ez nezanim mirî ye nezanim xweş e. Yanî zehmetî pir zehmetî ser qîzkê pir êşekê min li ser qîzkê ez nizanim li ku derê ye. Bes lawî min vîdyoyê gênde bela kir min lawî xwe dî û esîrê de hatine me sûretî wan pêşê kirinê Gulce me di hepsê de ye. Bes qîzikê ez dizanim. Qîzê min mirî xweş e ez nizanim. Malbatek koçber xelkê Efrînê ne. Di dibistanek bajarê Qamişlo de dimînin. Bi neh kesan odak bi dest wan ketiye. Lê xwezî her neh kes jî li tenîşt hev bana xem nedikir. Ma ne di do ji wan hêsîr in. Li cem hikûmetê ne. Navê xwe secilandî ji bo vegerê? Na. Ez navî xwe nasecilînim hetanî qiçikê min netên. Ekê bi çi çitûnî herim Efrîn, qiçikê xwe li vi derê bêlim û herim. Nav û dilê vê diyê dikele. Ma gelo wê banke wa Ehmed yan wa Emîna? Doz doza kezebê ye vê carê. Li ber deriyê avahiya Netewên Yekbûyî bi dehan malbat yên dîlgirtiyan kom bûne. Ev bûye dîmenekî rojane her roj li bajarê Qamişlo tê dîtin. Diyên dîlgirtiyan ji çogê ketine, pala xwe spartine dîwarê avahiya Netewên Yekbûyî. Tebata wan nayê, xwedî maf in. Em dixwazin derkevin, me bêriya wa kirî. Bes kezeba me çewt. Bêriya la xwe çar meh bi dengî nekiriye. Em nedîtî, wela em bêriya wî kir. Nema zam ez tişter bêjim, bes min bêriya wî kiriye. Wallah bêriya kiriye. Wallah. Wallah zehmet e. Ya Rab. Bi can, bi xwîn, hevdara heye ezî. Ji wan 1070 hêsîrên ku fermandariya Hesedê gotibû li cem hikûmeta demkî ya Sûriyê ne, dora 800î hatin berdan. 300 şervan mane ku gerek ew jî hatibana. Lê ew prose nehat encamdan û ne jî demek jê re hat destnîşankirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.